شەڤابۆری بزێدەیی 10 درۆنان ێریشی هەولێر و سۆڕانی هاتکردن ئەو ئەڤ ێریشی عالیە بالەفرên hevpeymanan û sîstema parastina azmanî ve hatin têkbirin. êrişên bi dronan li ser başûrê Kurdistanê doh bi şev demjimêrê 11 ji nû ve dest pê kirin. Hejmara dronan ku ji dehan zêdetir bû, cara yekem li deriyê Sînor ê Hecî Umran ê di navbera Rojhilat û başûrê Kurdistanê de hat bihîstin. Hin ji wan dronan ber bi Hewlêrê û yên din jî ber bi geliyê Alan ê li Soranê hatin şandin. Êrişên Hewlêrê ji di dronan pêk dihatin. Ku li nêzîkî baragehên leşkerî yên hevpeymaniyê li barageha Hewlêrê hatin kirin. Lêbelê dronbeyî ku zirarê bidin ji hêla sîstema parastina esmanî ve hatin teqandin. Ji aliyekî din ve Komeleya Zehmetkêşên Kurdistanê ragihand ku barageha wan ji aliyê dronan ve hatiye armançkirin. Endamê serkirdayetiya Partiya Komeleya Zehmetkêşên Kurdistanê Emced Penahî got ku 5 dronan di demjimêr 12 û 20 nîvê şevê de êrişî barageha wan a li geliyê Alan kirin. Penahî da zanîn ku dronên din jî ji hêla dronan ve hatine xistin. Lêbelê dronek li barageha wan ket. Her wiha diyar kir ku ji bilî ziyana maddî ya li barageha wan ti ziyanên canî çê nebûne. Dewleta Îranê ji destpêka şerê xwe li dijî İsraîl û Amerîkayê ve bi zêdeyî 95 dron û mûşekan baragehên Komeleyê kerine armanc. Ji destpêka şerê Amerîka û İsraîlê li dijî Îranê ve yê di 28 Sebatê de li ser başûrê Kurdistanê bi zêdeyî 940 dron û mûşekan êrîş hatine kirin.